23 Kanûna 2022 li Parîsê komkujiya duyemîn li dijî pêşenga yek ji jinên pêşengên Kurd hem bi taybet Evîn Goyî û du welatparêzên din yên Kurd pêk hatibûn. Bi rasthatin bi nêzbûna salvegera vê komkujiyê re careke din peyamên ji bo eşkerekirin û zelalbûna piştperdeya li vê komkujiyê tê kirin. Herî dawî Koordînasyona KCK'ê jî bi daxuyaniyekê peyamek weşand û got heta ku kujer neyên eşkerekirin û bi raya giştî re jî piştperdeya vê yekê neyê parvekirin divê gelê me li qadan bin û têkoşînê jî hîn xurtir bikin. 23 Kanûna 2022 li paytexta Fransa Parîsê li dijî Navenda Çanda Kurd û Kargehê Komkujiya Duyemîn a li Parîsê pêk hat. Di vê komkujiyê de yek ji pêşengên Tevgera Jinên Azad Evîn Gûyî, hunermendê Kurd Mîr Perwer û welatparêzê Kurd Abdurrahman Qizil şehîd bûn. Koordînasyona Komelên Jinên Kurdistan KJK'ê bi wesîleya salvegera komkujiya li Parîsê daxuyaniyek weşand. KJK'ê di serî de hemû şehîdên şoreşê bi rêzdarî bi bîr anî û bal kişande li ser kesayet û têkoşîna şehîdên komkujiya Parîsê. KJK'ê diyar kir di şexsê şehîd Evîn Gûyî û Mîr Perwer de êrîşî welatparêzî û çanda Kurd hate kirin û wiha got. Dewleta Tirk a faşîst di demekî ku li her devera cîhanê dirûşmeya Jin Jiyan Azadî dihate gotin de ev komkujî pêk anî. Ji ber ku kujerê jiyana azad û jinê ye. Bi vî rengê Rêber Apo jinên Kurd û hemû gelê me hedef nîşan dide. Bi van komkujiyan me bitirsîne û me bêyî têkoşîn bihêle. Li ser plangerên komkujiyê jî KJK'ê carekê din bi bîr xist, ferman ji aliyê diktatorê faşîst Erdogan ve hatiye dayîn û got. Komkujî ji aliyê mît û Hakan Fidan ve hate pêkanîn û wezîfeya kujeriyê jî dan faşîzê bi navê Wîllaym. Bi domdarî KJK'ê bal kişande li ser ronîkirina bûyerê û darazandina kujerên rasteqîn û ev tişt anî ziman. Dîrokê careke din nîşan daye ku qanûnên hemû welatên Ewropayê dema mijar dibe gelê Kurd nayêne pêkanîne. Dewleta Fransayê tevî deh sal li ser komkujiya Nihêçlêya 2013 an derbas bûye, komkujî ronî nekiriye û bûye hevkarê komkujiya duyemîn a Parîsê. Ji bo pêşîgirtina li van komkujiyan û hesabxwestina ji komplogeran, KJK'ê banga rêxistinbûnê li hemû Kurdan kir û wiha bi dawî kir. Jin, ciwan û hemû gelê min li dijî komploya 23 Kanûnê ne tenê 23 Kanûnê, heta ku kujer hesab bidin divê li Ewropa, Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilat li ser piya bin û weke şopdarên dozê têkoşînê mezin bikin.